Hediye Abdallah Hevseroka Heyva Sor a Kurd ji roja yekem ve ku xelkê me Şêx Meqsûdê û Şehbayê û Reqayê diman berê xwe dana Qamişlo. Ji roja yekê me hemû tîmê me yê em bêjin tenduristî û yê lojîstî û hemû kes kete kar û xebatê de. Tîmek jê sifinc û betanî belav dikirin, tîmek jê şîrê zaroka û hefada belav dikirin. Heman demê de xwarin û vexwarin hate belavkirin. Hem klînîkê me gerok sê ketine hereketê de da ku nexweşê ji ber dema hatî hemû di rewşeke giran û sermayê û seqemê de hatin ji bo nexweşê heyî wa tedawî bikin û doktor wa bibînê û wa derman bikin de nexweşiya wa girantir nebê. Heman demê de weke em bêjin heyva sora Kurd her û her beşekî me heye yê em bêjin ji bo rewşê ewarte hemû tişt hate belavkirin ji aliyê heyva sora Kurd da ku em karîbin êşa gelê xwe lê xwedî derkevin bibin bersiv ji êşa wan re. Gelek spas ji bo heyva sora Kurdistanê ku nêzî 300,000 dolar da dest heyva sora Kurd ku ew jî hemû bibin alîkarî û werin belavkirin ji gelê me re. Heman demê de gelek rêxistinê mirovahî li Başûrê Kurdistanê dest bi kampanya kirin û ew jî hemû em bêjin alîkarî yê pêwîst heger derman bin, heger xwarin û vexwarin bê tensîq bi heyva sor re bibê wê werê belavkirin. Spas ji bo hemû kesê ku di vê êşa ha de bû destek me re em karîbin bi hev re vê êşa ha tune bikin. Gelek spas ji bo hemû Kurdê me ji ber di giştî cîhanê de hemû rojane bi me re diaxivin dixwazin alîkariyê bikin. Em ê bi hev re heta pêwîstî hebê weke heyva sora Kurd em ê hebin û bibin bersiv ji pêwîstiya re.